Cudî dema te baş be. Beriya niha jî me di nava nûçeya xwe de da diyarkirin Roz Ciwan di ezmûnên amadehî de li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya yekem derket û 100% kom kiriye. Dixwazin hem hestê wê ji bona serkeftinayê bizanibin hem hêviyên wê ji bona pêşerojê. Helbet em pileyê ku girtine jî lê pîroz dikin kerem kin. Belê Mizgîn dema te jî xweş be. Ji xwe heyva pêncan ezmûnên xwendekaran yên seretayî û amadehî li li dibistanên Bakur Rojhilatê Sûriyê hatin destpêkirin. Di şeşê tebaxê de jî ji xwe encamên ezmûnan derketin. Ji nava wan ezmûnan nava wan xwendekaran ji xwe mirov dikare bêje 10 xwendekar hem ji Firatê bigire ji Cizîrê bigire ji Helebê bigire ji nav wana 10 kes di navbera pileyên 96 noqte 99.6 hetanî 100 pileyên yanî xwendekarên ku xwe girtin ango 100% girtin jî xwendekara bi nava Roz. Bînerên me ji ber ku pirsgirêkên înternetê li gel hevala me Cudî hene em ê carek din hewl bidin berê xwe bidênê. Niha careke din Cudî li gel me ye. Cudî kerem ke dewam ke em li te guhdar dikin. Belê em yanî bi vî awayî vê xwendekarê jî pileya yekemîn girtiye. Yanî ev bi rastî ne cara yekemîn e ku pileya yekemîn digire. Ji xwe di dema nav refa nehan de bû jî heman pile yanî 100% wergirtibû. Ev xwendekar dema ku dibe refa siyan êdî materyalên bi zimanê kurdî yên rêveberiya xweser Bakur Rojhilatê Sûriyê derbasî dibistanan dibe. Ji wê demê ve heyanî yanî heta niha jî bi kurdî dixwîne. Ji ber vê yekê jî di pileyên xwe de jî bi serkeftî ye. Niha ez dixwazim herî zêdetir ji wê bipirsim ka hestên wê çi ne? Ew bi çi kedê gihişte vê derê? Çawa gihiştî? Kî jî re piştgirî bû? Destpêkê pîroz be ji te re. Gelek spas. Baş bû. Ez niha dibêjim gelek kes ji nava xwendekaran 10 xwendekar yên herî serkeftî bûn. Tu jî yek ji wan î ku te pileyên xwe 100% anî. Çi tiştê hişt ku tu pileyên xwe ji 100% wînî? Yan hezkirina te bû ji ziman bû ya hêsankirina ziman bû ya piştgiriya malbatê bû? Tu dikarî ji me re bêjî? Bi rastî tiştê destpêkê ku hişt ev rê hêsan bibe pêşiya me ew bû ku bi zimanê dayikê bû. Dibistan ku dema bi zimanê dayikê bi tu tirsiya xwendekar namîne li hemberî vî tiştî. Piştgiriya dê, bav, malbat bi giştî, derdorê, mamoste, heval ev hemû rola xwe di vî tiştî dilîzin. Her wiha hezkirina şagirt jî ji xwendina wî re dihên ku ev rê li pêşiyayî hêsan bibe. Hestên xwe ji me re bêje. Niha dema ku yek di nava hevdu de diaxive malbat, hevalên te dibêjin Roz 100% aniye. Hestên te çi ne? Tu çiqasî vê tiştê kêfxweş dibî? Bi rastî ev tiştek serbilindayî yanî hestik nayê ser ziman ji ber ku wek xewnkê bû ku ji her şagirtkê bi zimanê xwe bixwîne û bi ser bikeve yanî vê riyê deyne pêşiya xwe û encama jî bibîne. Ji ber vê yekê yanî hestên heyecan e, kêf e, gelek hest di nav. Jixwe te dema refa yekê û dudiyan bi zimanê erebî xwend, dema ku tu bû siya êdî materyal derbasî dibistanan bûn yê rêveberiya xweser. Wê çaxê hestên te çi bû ku carê yekemîn di dibistanê de bi zimanê xwe, bi zimanê kurdî dixwînî? Rastî di refê yekê û duwa jî me tenê branşik zimanê kurdî dibir, wek tîp, wek peyv bûn tiştê wilo. Lê di refê siya de branşê me materyal heme e. Wê demê te zehmetî didît? Rastî destpêkê e ji ber ku hevalê me kêm man ê di dibistana kurdî de. Zehmetiyê ku min dîtin ne tenê ne di ziman de bû, ne di aliyê xwendinê de bû lê di aliyê derdorê de bû. Hevaltî bûn mesela. Mamosteyê nû bûn. Ev hişt ku zehmetî çêbû yana wekî di aliyê xwendinê de berovajiyê bû yanî hişt ku hêsanbûnek bêhtir çêbibe ji çiqasa bi yek zimanê xwe bixwîne ne wek zimanê zimanek biyanî be. Ha wê demê jî ji xwe çi her yanî her ku materyalên kurdî derbas bûn li kêleka wê zimanê erebî û dibistanê erebî jî hebûn. Tişta ku hişt tu derbasî ê zimanê kurdî bi taybet bibî çi bû? Malbat bû, tu bi xwe bûyî? Rastî sebeba destpêkê malbat bû, bi taybet bavê min. Ew bêhtir dixwest em zimanê kurdî bixwînin. Her wiha bandora civakê jî hebû, digotin ev ziman yanî belkî pêşerojayê tune be, ev dibistan pêşerojayê tune be. Lê berdewamiya vî tiştî me isbat kir ku ne wilo ye. Ji xwe niha. Te edî derbasî zanîngehê bibê, demên pêş li pêş te îxtîbar em bêjin ya zanîngehê heye. Tu dixwazî derbasî kîjan beşî bî? Ji xwe te pileyê 100% e hemû beş te re derdikevin. Xwesteka te çi ye? Bi rastî em ez divêm vê ezmûnê jî derbas bikim lê ez meraqê min ji aliyê bijîşkî re beşê bijîşkî re ez dixwazim. Lê her wiha ez çi bixwînim jî bes serkeftin di wî beşî de be ji me re serbilindayî. Û dawî de dixwazî çi bêjî ji bo xwendekarên ku niha bi zimanê Kurdî dixwînin, ji bo kesê ku nahîn baweriya xwe bi vê tiştî naynin? Kesê ku armanceke deyîn pêşiya xwe bi ser rêyeke rast bimeşe, helbet wê bigihêje û bi encamên baş jî. Ez hêviya serkeftinên gelekî meztir ji hemû xwendekaran re û spasiya hemû mamoste mamosteya dikim serkeda wan û spasiya malbata xwe jî dikim. Em jî gelek spas dikin ji bo te û keda te û careke din pîroz be li te. Spas, spasiya we jî dikim. Em bi hêvî ne dema ku tu zanîngehê jî biqedînî beşa bijîşkiyê jî em carek din werin bibin mîvanê te. Ser çawa. Belê Mizgîn bi rastî ev û hestên xwendekara bi navê Roz ku ji refa sisyan û şûn ve edî derbasî yanî materyalên bi yên rêveberiya xweser û zimanê kurdî bû. Yanî li gorî desteya perwerde û fêrkirinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ku ragihandiye îsal 4992 xwendekar refa danzdan yanî ezmûnên yên amadehiyê pêşkêş kirin û ji wan mirov dikare bije ji 70% wan xwendekar bi awayekî serkeftî ezmûnên xwe pêşkêş kirin û pileyên baş anîn. Bi vî awayî me hem hestên vê xwendekarê nas kir, hem jî me hezkirina wê ji bo zimanê kurdî nas kir, hem jî me xwest ku ew keda ku girtiye, ew yanî pileyên ku girtîne, çawa girtîne, bi çi hezkirinê girtîne em dikarin ji bo temaşevanan re bi vî awayî bidin nîşandan. Belê Cudî gelek spas ji bona beşdarbûna te.